Arkadaşlar, acı, hevalno baskı, eş û tahde kan ve gözyaşı, û zilm û belengazî xwîn û girî ne qedera gelê Kurd e. biz bu kaderi em vê qederê red dikin, em vê qederê qebûl nakin. biz dört bir yandan Em naxwazin zarokên welatekî bindest bin ku ji çar aliyan ve hatiye dagirkirin. bağımsız, birleşik, özgür bir Kürt ülkesinin, Kürdistan'ın çocukları olmak istiyor. Em dixwazin bibin zarokên welatekî serbixwe û yekgirtî yê Kurdan, bibin zarokên Kurdistanê. Kendi toprağımızda Em dixwazin li ser axa xwe bi zimanê xwe stranên evînî û azadiyê bibêjin. biz kendi dünyamızı, Em dixwazin cîhana xwe axa xwe bi destên xwe bistirin û ji nû ve ava bikin. ve biz kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında özgür ve bağımsız olmak istiyoruz. û em dixwazin li ser axa xwe bin ala xwe serbixwe û azad bijîn.